Dîrok Nehê Rêbendana 2013 Cih Parîs Sakînê cansız a ku remza azadiyê jinê û berxwedaniyê ye û digot her şer bu jiyana min. Leyla Şaylemez, Fidan Doğan bi hevra li paytexta Fransayê Parîsê hatin qetilkirin. Dîrok Şeşê Sermavêza 2014 Cih Pirsûsa Rihayê Kader Ortakaya ji bo ku piştgirî bide têkoşînê azadiyê diçû Kobanê û li ser sînora Pirsûsa Rihayê hat qetilkirin. Dîrok Dihê Gelavêja 2015 Cih Gimgima Mûşê Ekîm Van Kevser Eltürk a ku remza xwarêveberiya ku bedena wê rûmeta me ye li navçeya Gimgimeya Mûşê hat qetilkirin. Dîrok Çare Rêbendana 2016 Cih Silopya Şirnexê Sêvê Demîr a ku digot berxwedan jiyan e û remza avakirina civaka Xwedî Bîrdozî û polîtîka têkoşîna azadiyê jinê bû li navçeya Silopya Şirnexê bi Fatma Uyar û Pakîze Nayîr re hatin qetilkirin. Dîrok Çare Rêbendana 2016 Cih Silopya Şirnexê Remza aşitiyê dayika Taybet İnan li navçeya Silopya Şirnexê hat qetilkirin û cinazê wê heft rojan li kûçeyê ma. Dîrok Duyê Adarê 2016 Cih Cizîra Şirnexê Remza hevserokatiya avakirina civaka demokratîk, hevseroka Meclisa Gela Cizîrê Asya Yüksel, endama Kejayê Berjin Demirkaya û Feride Yıldız di jêrzemînên wehşetê yên Cizîrê de hatin qetilkirin. Dîrok 16 Puşpera 2016 Cih Şirnex Rihê ciwanê Kejayê û remza berxwedaniya xwarêveberinê Şehrîbe Altûnişik li Şirnexê hat qetilkirin. Dîrok 12 Cotmeha 2019 Cih Reqa Remza şoreşa jinêya Rojava Hevrên Xelef li Reqayê hat qetilkirin. Dîrok 23 Puşpera 2020 Cih Gundê Hêlinceyê Kobanê Di encama êrişên hewayî Dewleta Dagirkera Tirka bi balafirên bê mirovên bi çek Sihayê de sê jinên çalakgirên Kurd Amina Muhammed Waysîn, Zehra Berkel, Hebûn Melek Xelîl li Gundê Hêlinceyê Kobanê hatin qetilkirin. Dîrok Çare Adara 2021 Cih Afganistan Sê jinên rojnameger Sadîda Sadat, Şahnaz Rovş û Mursal Wehedî yên ku di qenalekê taybet de dixebitin, di encama êrişekê çekdar da li Afganistanê de hatin qetilkirin. Dîrok Hevdê Puşpera 2021 Cih İzmir Deniz Poyraz a ku demekî dirêj da di nava xebatên ciwanan û jinan de cih girtibû li avahiyê bajêra İzmîrê ya HDP hat qetilkirin. Dîrok Sihê Gelavêja 2021 Cih Afganistan Yekemîn pîlota jin a ku di artêşa Afganîstê dixebitî Safiye Firozî ji aliyê Talibanê ve hat qetilkirin. Dîrok Nehê Berfanbara 2021 Cih Girtîgeha Qandirayê Garîbe Gezer a ku di berxwedana xwarêveberinê de cih girtibû û paşê hatû binçavkirin û bi cezayê girtîgehê ya heta bi hetayê hatû bi cezakirin, ji aliyê gardiyanan ve bi işkenceyê li girtîgeha Qandireya bi hejmara yekê
û tîpa fê hat qetilkirin. Dîrok nihê gulan 2010 cih Tehran. Leyla Qasima pêşenga jinên ku li hemberê rejîma Îraqê li ber xwe dida, di dema bidarvekirînê da Sûreda Eyraqê gotibû û di pey wê re Şirîn Elemhûlî jî li Îranê ji aliyê rejîmê ve hat qetilkirin û wê jî di dema bidarvekirînê da Sûreda Eyraqê got. Dîrok 16 Rezbera 2022 cih Tehran. Jina Kurd Jîna Mehsa Emînî bi hinceta ku serpêçê wê neguncane ji aliyê polîsên ehlaqî yên rejîma Îranê ve li Tehranê hat bin çavkirin û bi îşkenceyê hat qetilkirin. Dîrok 4 Cotmeha 2022 cih Silêmanî. Remza zanîsta jînolojî û rojnameger Nagihan Akarsel bi 11 guleyan li bajarê Silêmaniyê hat qetilkirin.